عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل من جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. معاذ کوڕ جەبەلی دبێژت من گوت: ئەی پێغەمبەرێ خودێ، کارەکی بۆ من بێژە من ببەتە بەهەشتێ و منش ئاگیری دیر بکەت. وی گوت: تە پرسیارە تشتێکی مەزن کرد و ئەویە پساناهیە لەسەر وی یە خودێ لەسەر پساناهی کری کو تو پەرستنە خودێ بکەی و چ شریکا بووی نەدانی و بکردنا نوێژێ ڕەبی و زەکاتێ بدەی و ڕۆژیە ڕەمەزانێ بگری و بچیە حەجێ. پاشی گوت: ئەرێ ئەس دەرگەهێت خێرێ نیشەتە نەدەم، ڕۆژی پەرژانە و دانا خێرا گونەهێ ڤەت مرینت، کاچەوە ئاڤ ئاگیری ڤەت مرینت و نوێژە زەڵامی لنیڤا شەوێ. پاشی ئەف ئایەتە خواند: تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى گەهشتیە یعملون. پاشی گوت: ئەرێ ئەس بوتە بێژم سەرێ کاری و ستینەوی و کلۆڤانکاوی چییە؟ من گوتێ: بەلێ ئەی پێغەمبەرێ خودێ. وی گوت: سەرێ کاری ئیسلامە و ستینەوی نوێژە و کلۆڤانکاوی جیهادە. پاشی گوت: ئەرێ بوتە نەبێژم چییە وێ هەمیەت گرت؟ من گوتێ: بەلێ ئەی پێغەمبەرێ خودێ. ئیناوی ئەزمانێ خۆ گرت و گوت: بشێوی. من گوت: ئەی پێغەمبەرێ خودێ، ما حسێباوی تشتی ددگەلمە ئێتە کرن یە ئەم پێت ئاخڤین؟ وی گوت: تو نەمینی. ما تشتێک هەیە مرۆڤ سەر و سەر ئەبهاوێتت ئاگیریدا ئەگەر بەرهەمێ ئەزمانێ وان نەبت؟ ترمذی ڤەدگوهێزت. گرنگی ئەڤێ حەدیسێ ئەژ هەندێت ئێتن ئەوان ئەگەرە بۆمە ئاشکەرەتکەتن یەت مرۆڤیت بەنە بەهەشتێ وی ئەژ ئاگیرێ جەهنەمێ ئەدپارێزن و ئەڤە ئەو مەزنترین ئارمانجە یا مرۆڤ ئەدژینە خۆیە دنیایەدا کاری بۆت کەت. ئەگەرێت چۆنا بەهەشتێ. صحابی پێغەمبەری معاذ کوڕ جەبەلی وشبەر خەمخورناوی ئەش زانینا کارێت چاک پرسیارش پێغەمبەری سڵاف لێ بنکر کو ئەوی تشتی بۆ بێژتن یە ببتە ئەگەر کو خودێ ڕەحمێ پێ ببەت و لە وی بەتە بەهەشتێ، چونکی تشتێکی ئاشکرایە کەسێکە بە کارێ خۆ ناچێتە بەهەشتێ. وەکیت حەدیسەکە دیە پێغەمبەری دا سڵاف لێ بنهاتی: لن يدخل أحدكم عمله الجنة، یعنی کار ئێکش هەوە وی نابەتە بەهەشتێ. بۆچی؟ چونکی هەندی تو کاری بکەی بلا چەند یە باش بت تو نەشەی حەقیقەنجیەت خودێ ئەژ سەرخوڕاکەی وێجا چاوە دەشەی هەندی هەند کاریکەی کو پێ بچیە بەهەشتێ. بەلێش کەرەما خودێ ئەدگەل بەنیا ئەوە وی ئەف کارە گەرە سەبەب کو خودێ ڕەحمێ پێ بخودانی ببەت. وەکی دە ئایەتێکی دەهاتی: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون، يعني ئەوە ئەو بەهەشتە. Ya Xwedê bi rehma xwe hîn lê danayîn ji ber wî karê başiyê hewe kirî. Û ev kare yê Muadî pisyar jê kirî wekî pêxemberî silav lê bin gotî karekê mezin e û ma çi tişt ji wî mezintir e mirov wê egerê bizanitin ya ew serkeftina mezin pê bi dest xwe ve diînitin ku çûna biheştê û dîrkeftina ji agirî ye. Belê ew kar digel meziniya xwe karekê bi sanahî ye bo wî yê Xwedê kerem digel kirî û berê wî daye hîdayetê. Çunkî hîdayet û tewfîq di destê Xwedê de ye. Ew wê di dete wî yê xweşhejîkirî. Û di bersivê de Pêxember silav lê bin berê Muadî da her pênc stînê di serekiyê di Îslamê ku dibine egera mezin ya çûna biheştê û gotê ku tu peristina Xwedê bikey û çi şirîka bo wî nedanî û ev e bikarînana emelî ye bo peyva tewhîdê, La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah û bi kirina nivêjê rabî û zekatê bidey û rojiya Remezanê bigirî û biçî hecê. Me'na bi cih înana stînê di Îslamê û wacibê ti dînî ed bite egera çûna biheştê wekî berî nike jî ed hindek hedîsa da borî. Paşî bo pitir fayîdey Pêxemberî silav li bin dergehê di xêrê jî nîşa sehabiyê xwe dan. Herçende wî ew pisyar nekiribû jî. Tiştê hindê digehînitin ku ya baş ew e ewê pisyar jê diête kirin, demê dibînitin pisyarker yê amade ye bi wergirtina zanînê, ew zêdetir ji pisyara wî bo bêjitin. Piştî Pêxemberî silav lê bin bersiva Muadî day, gotê, Erê ez dergehê di xêrê nîşa te nedem? Yanî ewa me gotî ew tiştêt wacib in, yêt bêyî wan Xuda neçite biheştê. Belê piştî çûna biheştê, hindek karê dî hene xêr in, derecet wî di biheştê de bilindtir lê dikin û cihê wî xweştir lê dikin û ev ew kar in yêt em dibêjînê sunet. Ew kar çi ne? Pêxemberî silav lê bin îşaret da sê karêt giring û got, Rojî perjan e û dana xêra gunehê vedmirînit ka çawa av agirî vedmirînit û nivêja zelamî li nîva şevê. Paşî wî ev ayete xwend, Ewa Xwedayê mezin tê de medhêt wan diket yê ti bi şev gelek nenivin eşberkirina nivêjê di şevê, Tetecafa cunubuhum anil medaci'i. Yanî taniştêt wan ji nivîna dûr dikevin, me'na narazên û nanivin. Heta gehiştiye ye'melûn. Û îşaret bo rojiyê û dana sedeqê û nivêjê li vêrê, pitir bo yêt sunet e. Û Pêxemberî silav lê bin bo her karekî ji van xêrek aşkera kir ku pê digehite mirovî. Rojî dibite perjan, wekî metalî mirovî ji agirê cehnemê diparêzit. Û dana xêra wisa guneha vedimirînit wekî av demê agirî vedimirînit. Û mexsat bi guneha elvêrê gunehêt biçîk e. Çinkî gunehêt mezin hewceyî tobê ne. Û nivêjêt şevê jî wekî dana xêra guneha vedimirînit. Û piştî van her sê karêt xêr, Pêxemberî silav lê bin sê karê diyêt giring nîşa hevalê xwe dan. Piştî mesele bi kirina pisyarekê el ber wî şirîn kirî û gotiyê, Erê ez bo te nebêjim serê karî û stîna wî û kulovanka wî çi ye? Muadî gotê belê ey pêxemberê Xwedê. Wî got, Serê karî îslam e û mebest bi karî li vêrê dîn e. Yanî hema dîn ew e tu xwe bi dest Xwedê ve berdeyî, teslîmî wî bibî û nîşana ji hemî aşkeratir ya teslîmbûnê ew e mirov bi devî û dilî şahde bidet. Û stîna dînî nivêje. Û kanê çawa ban bê stîn naête ragirtin, wisa dîn jî bê nivêj xwe nagirit. Û kulovanka dînî cîhad e. Me'na tu nabînî karekê karekê ti dînî de piştî ferza e bi xêrtir bi tişkirina cîhada ti rêka Xwedê de. El dîmahiyê Pêxemberî silav lê bin got, Erê ez bo te nebêjim ew çi tişt e wê hemiyê digirit? Yanî ez bo te diyar nekem kanê esil û binaxeyê her tiştekî yê ku mirovî serrast diket û ji keftinê diparêzit çi ye? Muadî gotê, Belê ey Pêxemberê Xwedê. Hingî Pêxemberî silav lê bin ezmanê xwe girt û got bişêvî, yanî hişyar bî ezmanê xwe bê hisêb bernede û bizane tu çi dibêjî. Da eslê xêrê hemiyê bi dest xwe bêxî. Muadh ji vê çendê ecêb girtî bû û got, Ey Pêxemberê Xwedê! Ma hisêba wî tiştî dê digel me ête kirin yê em pê diaxivîn? Ma axiftinêt me jî li ser me hisêb dibin? Pêxemberî silav lê bin gotê tu nemînî, yan deyka te li ser te bikete girî. Û her çende ev gotine nifirîn e jî. Belê mexseda pêxemberî sraf lê bin nifrîn nebû û hema wî ew axiftin got wekî wan axiftinê di bê qesid id êne ser ezmanê mirovî. Got erê ma tiştek heye mirova ser û ser pavête di agirî de eger berhemê ezmanê wan nebit? Yanî hema bes ezman û berhemê wî ye mirovî id havête di agirî de ezmane mirovî bi ser diêxit û wî serferaz diket û ewe wî diêxit û şermizar diket. Mifayet hedîsê. Êk ji pisyara Muadî aşkera dibitin ku di nav sehabiya de hindek hebûn xemiş zanînê dixwar û hez dikir pisyara karê çak bikin, her wisa şêweyê fêrkirina pêxemberî silav lê bin bo sehabiya aşkera dibitin û kanê çawa wî ji tiştê giringtir dest pê dikir. Du, Xêra stînê ti dînî û wacibê şer'î bo me aşkera dibit. Û ku ew in mirovî dibene biheştê û ji agirî didene paş. Sê, Herwisa giringiya karê xêrê jî yê sinet bo me aşkera dibit. Çar, Û hedîs îşaretê didete giringiya azmanî û xetara wî li ser mirovî û ku azmane ji her tiştekê dî pitir xwedanî dibete cehenemê.